Li Riyada paytexta Erebistana Siûdiyê jî Desteya Danûstandkariya Opozisyona Sûriyê çend civîn encam dabûn, civînên wan jî bi dawî hatibûn. Di wan civînan de jî helbet behsa rewşa dawî jî ya Rojhilatê Feratê piştî biryara Serokê Amerîka Donald Trump ku biryar daye hêzên welatên xwe vekişînin, behsa wê rewşa wê deverê jî hatiye kirin. Ji bo ku em zanyariyên zêdetir li ser wê civînê wergirin ji Riyadê endamê Desteya Danûstandkar Birêz Hewas Egîd bi riya Skypeê mêvanê min e. Birêz Dembaş di civîna we de ya îro çawa behsa rewşa devera Rojhilatê Feratê hatiye kirin û nirxandina we jê re çi ye? Belê dembaş, bêguman wek hûn dizanin îro piştî biryara Serokê Amerîkî mesela vekişandinê Rojhilatê Furatê de ev yanî cihê danûstandinê û guftûgoye li nav hemû xelkê cîhanê ser hat sekinandin. Bêguman Sûrî wek ê sereke, beşê sereke ê metirsiyên li ser mesela vekişandina Amerîkiya li Rojhilatê Furatê û Sûrî jî bêhtir disekinin. Ji ber baweriyê me de sê armancên sereke ê Amerîkiya dabûn pêşiya xwe li mesela Sûrî de yek tunekirina grûpên tendraw, di do mesela rê rêgirtin li pêşiya hebûna Îraniya li hundirê Sûriya de, sê mesela çareserkirina siyasî û ya yek ji berjewendiyên sereke û mebestê sereke hebûna desteya danûstandinê Mesela çareserkirina siyasî ev hemû jî hê pêk nehatine. Pirsyara dî ya gelkî wekî dibêjê ser tê sekinandin, gelo bi çi rengî em wek li hundirê Sûriya bi giştî de û Rojhilatî Furatê bi taybetî vekişandina Amerîkiya bi ciyê wa dewsa wa de wê kî cî bigire? Ev wê gelek metirsiya Bi we kîjan sînaryo baş e? Yanî bi we kî cihê wan hêzan bigire bi we baş e wek ku îtîlafa Sûriyê. Ême wek danûstandinê niha çêdibin wek desteya danûstandinê û bêguman her wiha li hundirê opzisyonê bi giştî de jî ev danûstandin çêdibe. Ya sereke em dibînin çi şerekî leşkerî li hundirê Rojhilatî Furatê de çêbê wê ê bêhtir têkevê berjewendî û xizmetî xizmeta wî de wê rejîma Sûrî bê û her wiha Îranî bin li hundirê wê herêmê de. Wê bi dawiyê de berjewendiyên giştî ê miletê Sûrî bi cîcî nebin li hundirê wê de wê pirsgirêka mesela çareserkirina siyasî jî wê paş bikevê û her wiha wê têkevê berjewendî û xizmeta rejîma Sûrî de. Ji ber wê yekê em dibînin vê giftûgok siyasî, diplomasî hebin hinek welatên xwedîbandor û bi taybetî nav wa de welatên navdewletî Amerîka û Rûs û hinek welatên herêmî jî bi alîkariya Tirkiyê, Herêma Kurdistanê, hinek welatên Erebî, Erebistana Siûdiyê dewrek wa ji wa tê xwestin li bileyzê li hundirê vê meseleyê Lê birêz Egîd yanî di sînaryo her kes behsa di sînaryoyan niha dike yanî yê herî li ber çav û herî pêşbînîkirî du sînaryo ne. Yek yan êrîşa Tirkiyê hûn jî dibêjin hûn li ne li gel şer in li wê deverê ya din jî vegera hêzên hikûmetê ye ji bo wê deverê. Yanî hûn li gel vegera hêzên hikûmetê ne? Na bê guman em nabînin em bêjin vê em rê bigirin li pêşiya vegera hêzên hikûmetê her wiha em rê bigirin pêşiya şerek laşkerî derbasbûna Tirkiyê bi rengekî leşkerî li hundirê wê herêmê de gelek nimûne hene baweriyê me de ev herêm Baweriyê me de ev herêm herêmekî gelek netew li hundirê wê de hene. Ew netew wekî dibêjê du tiştên sereke tê xwestin em peyda bikin. Yek jê em nehêlin aştiya civatê li hundirê wê herêmê de bişkê, di du em nehêlin şerekî leşkerî bibe sedemê rejîm derbas bibe, şerek leşkerî bibe sedemê rejîm derbas bibe li hundirê wê herêmê de. Ji ber wê yekê em çareserkirinek siyasî, diplomasî Em bikarin pêk bînin bi alîkariya û çavdêriya hinek welatên ji derve û hinek têkiliyê baş bê kirin ser esasê xelkê wê herêmê rêvebiriya xwe bikin ne xelkekî ji derve derbas bin wê herêmê û bibê sedemên nekokiya li hundirê wê herêmê de û talê rejîm feydê jê bibîn. Yanî em bêjin mesela wekû mînak Minbicê bi we baş e ku Encûmena Sivîl ya Minbicê bi xwe devera xwe bi rêve bibin? Bi gumana me de her her herêmek taybetmendîk wê heye. Ji xwe yek ji daxwazên me yî sereke ji destpêkê heta niha li çareserkirina siyasî li îro de û li pêşeroja Sûrî xelkê her herêmekî ew xwe rêve bibin. Nabe xelkek ji herêmekî dî werê wa rêve bibe. Ev baweriyê me de yek ji tiştê sereke ne. Li herêma rojhilatî wed'ê rojhilatî Furatê hinekî cida ye ji wed'ê Minbicê îro baweriya me de. Leyîstvanên navdewletî ê li wê derê wê deverê hene hinekî cida ye rewş xwecihiyên li wê herêmê hinekî rewş cida ye. Ji ber wê yekê sînaryokî taybet bi wê herêmê divê. Ew sînaryoya taybet jî arîkarîk navdewletî jê re divê, her wiha arîkarîk navxweyî jê re divê. Vê hinek tevlîbûnê siyasî çêbin, hinek têkiliyê siyasî nav hemû hêza de çêbin û ême wek proje vê em jê re pêk bî pêkhatî bin û wê projê radestî nûnertiyên civaka navdewletî hemûyê bikin. Wek niha em hinek danûstandinê xwe yî nûnerên civaka navdewletî em didin pêş, em dibêjin Vê şerek leşkerî nebê, vê lihevkirinek navbêna xelkê Jixwe birêz li gorî zanyariyên li ber destê me jî civînek we ya desteyê heye li gel tîmeke nûnerê navnetewî. Di van rojên bê de wê ev civîn bê sazkirin. Ev civîn wê tê de behsa çi bê kirin û hûn ê çi pêşkêş bikin di vê civînê de? Civîn bêguman heftê heyvê nûkanê nûnerê civata navdewletî wek dibêjê dest karê xwe dike. Em ê wek biryar cem me daxwaz heye mesela hevdîtinek pêre çêbê li vê dê wek meqerê desteya danûstandinê li ser du xala seknandin wê werê kirin ser mesela çareserkirina siyasî û pêşketina li mesela lijna distûrî re. Her wiha lijna distûrî ne ew tiştê sereke ê mesela çareserkirina siyasî beşek tinê ye. Li bin lijna distûrî re tiştek heye mesela wê bingehek aram hebê li hundirê Sûriya de heta em bikarin mesela lijna distûrî û her wiha mesela komîta hilbijartinê û beşên dî ê girêdayîne biryara 2254 û biryarên civaka navdewletî de em cîcî bikin vê bingeha yanî bingehek aram çawa giftogol ser werê kirin û bê peydakirin û munaqeşe bê kirin rojê bê de şandê li opozisyonê re her wiha şandên rejîmê. Ji Riyadê endamê Desteya Danûstandkarî ya Opozisyona Sûriyê Birêz Hewas Egîd bi riya Skypê tu mêvanê me bû gelekî spas.